Çağlarış. Çağlarış mina heyberin razdar angu mistik xuya dikin. Lebeli beşeke girengya astrofizike heyye u dinavenda pengava yekkirina izafiyeta umumi u fizika kuantume de cihdigire. Ligor penase çağlarış xuya jinekin rast terat deru dora xure u hatta bandorên bi pîvanên mezintir dikare werin çavdêr kirin. Çavdêrî û nirxandinên teorîk nîşan didin ku mînak kevan aya gelek giran ku çaleke reşiya di navenda gazizêde ye, kompakta ku ji radyoya hetanê ronahiyên X'ê weke dirêcahiya pêleke pire belav dibe. Bi emîsyoneke bimij dorpêşgirî ye. Şêwe kevan a çalareş ya di navenda galaksiya gadizêde ye. Di demên dawî de mirovên zanyar yên ji her derên cîhanê ku evin Horizon teleskopê re di hevkariyekê de dîmenê çaleke reş û ji rawestgeheke ji dora cîhanê dûrtir e girtin. Tevî simülasyonên hejmariyên rêgehên stêrkên nêz û bi pîvanên wan re ya baş di pulsarên wê de dîmenên bi vî awayî di derheqê xwezeya çalên reş de agahiyên berfire dide me. Çalareş çi ye? Çalên reş heyberên têra xwe kompakt ku ji hêla teoriya izafiyeta umumî ya Einsteinî tê texmînkirin. Qadên edkişiyên gelekî bihêz heya di reva ronahiyê jî ji wan jî ahteng dikin û dibe sedem ku elektromanyetek spektrum di hemû dirêjahiyên pêlan de reş xuya bike. Dema ku demeke dirêj bi temamî weke heyberên teorîk tên qebûlkirin, çavdêriyên astronomîk yên ev 10 salên dawî de ji hebûna wan ya rastteqîn re her diçe piştgiriyeke zêde daye. Cureyên cuda yên çalareş hene. Çalên reş yên stêrkî ên biçûk di dawiya çerxa jiyanê ya stêrkeke gelek mezin de çêdibe. Dema ku şewateke stêrkê diqede vediguheze supernowayekê û dendik dikare di bin giraniya xwe de bihedime. Yek ji wan cureyên çalên reş jî çalareş ya gelekî giran ku ji rojê bi milyonan an jî bi milyaran qat mezintir e. Çalareş ya bi barîsteya gelekî çalak ji galaksiya mağduban materyala bixaz zef dike û li dora xwe dîskeke ku wê xwedî dike ava dike. Tevî gadizê di navenda gelek galaksiyan de tê bendamayîn ku çalên reş yên bi barîsteyên gelek giran li kêmînê ne bin. Çavkaniya radyoya dendika gadiza ku weke tîr a tê nasîn tê fikirîn ku bi çaleke super barîsteyî re têkildar e. Mirovên zanyar xwezeya teqeziya çalên reş vedkolin. Bandorên qadên rakêşên bihêz yên nêzî çaleke reş çi ye? Çi dibe ji xaza ku kom dibe? İzafiyeya umumî ew texmîn dike bê rasterast derdora çaleke reş dişibe çi? Dîmenê çalareş. Horizona bûyerê ku taybetmendiya pênasekiriya çaleke reş e, sînora pariyekê ye ku ji hundirê wê qet nikare bireve. Di sînora horizona bûyerê de edkişî ew qat mezin dibe ku ronahî jî tevî wê tu tiş nikare bireve. Ji ber vê yekê ye reşin. Ji ber van yekan horizona bûyerê weke qalikê xalên ku vegera wan nîne hatiye pênasekirin. Bi awayeke balkêş horizona bûyerê tenê di nav horizona bûyerê de reşin. Ji horizona bûyerê tenê ji dervê veya ronahî dikare derkeve. Çalên reş di meyla bûjenên pêvajûyeke çarçovekirî de ku jê re dibêjin kombûn dane. Ev bûjena çarçovekirî ku di çalê de kom dibe. Bi rêya belabûna vî qozê germ dibe û enerjiya erkêşiyê
ve diguhezîne radyasyonê. Pênên radyoyê ku ji heta teleskopên radyoyê dikarin bên standin, jî têda di gelek frekansan de ronahiyên çûrûsandî belav bike. Ev amûra li ser çalareş kom dibe û diçûrûse, horizona bûyerê derbas dike û dibe sedem ku li ser planeke paş ya çûrûsandî de qadeke tarî ava bibe. Ev çalareş tişta ku mirov jê ra dibêje sî, sîya rastî dîmenek horizona bûyerê ye. Ji hêla qada evkêşiya bihêz ya di derdora horizona bûyerê de ye tê mercek kirin û li ser ronahiya plana paş ve tê siwar kirin. Têgeha sîya çalareş ji salên hefteyê de dihat zanîn, lêbelê fikara wênegirtina çalareş ya li navenda Kadizê cara ewil ji hêla xalqê yên di gotarekê de hat pêşandan di sala 2000 de. Şêwe dîmena çalareş ya kombûyî ku hatiye sîmûlekirin di navenda dîmena horizona bûyerê de ye. Em dikarin sîyê bibînin, dişibe neviya çerxekê ji derdora wê darîtir e. Em li dîmena çalareş ya kombûyî ku hatiye sîmûlekirin mêze bikin. Bi gelemperî dîmena rastiya sîyê ji hêla barîsteya horizona bûyerê ve tê diyarkirin. Barîste çi qas mezin be, sî jî ew qas mezin dibe. Dîmena texmînî ya çalareş ya super barîsteyî ya di Kadizê de kûlsiya horizona bûyerê ava kiriye. Hema 5 mîkrocok saniyeye. Weke ku ji cîhanê ve tê xuya kirin, mirov dikare bi mezinahiya sêveke ku li heyvê ye berawird bike. Çalareş ya super barîsteyî ya di navenda M87 de ye. Di aliyê çepê de çalareş ji seranserê bi hezaran saltîrê jî ku bi ajotina jetekî bihêz ya îzafî dizîvire û ji dîska plazmayekî çûrûsandî xwedî dibe. Rast jêr dema ku nêzî çalareş dibe, erdkişî ew qas bihêz dibe ku ronahî bi tundî ditewe û çerxeke çûrûsandî hema hevêr ava dibe. Asîmetreya bakur başûr ya di xeleka emîsyonê de ye, ji hêla tîrêjkirina dîtbarî û zêdebûna Dopplerê tê hilberîn. Bûjena di bin beşa dîmenê de ber bi çavdêr ve tev digere û zêvirîna çalareş ya ku dûrî cîhanê nîşan dide û bi hêla demcivêrê ve dizîvire. Rojîkkirina erdkêşane mezinahiya dîtbarî ya horizona bûyerê ya çalareş ji sîyeke tarî û mezintir mezin dike. Emîsyona di navbera horizona bûyerê û çerxa fotonê ji herîkîna danehev an jî ji şopên lingan belavkirina plazmayekê pêk tê. Ev emîsyon bi gelemperî bi qasî ku ji alî ehetê neyê peyitandin vemirandiye. Rast jor ehete gelekî nêzî horizona bûyerê ye. Tenê bi qasî pîvanên saltîrêja 0,01 an jî roja tîrêjiya 3,7 ji herêma jeta îzafî ku dikare bi mezinahiya pergalameya rojê ve were berawird kirin, mirov dikare di wextê çavdêriyên eheteyê de dîmena gewre, xêzên bingehê yên almayê bikarbîne û vekole.